Bismillahirrahmanirrahim. Gelî birayê hêja, gelî Müslümana. Di vê helqa me yê duduyê de em ê behsa sîfatê munafiqa ku di Quranê de hinek sîfatê we Xweda behsa ji sîfatê we kiriye û Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî di hinek hedîsê xwe de sîfatê we ji ma re gotine ji bo ku em we bi sîfatê we nas bikin. Sûretê Tewbe Ayeta 67 de Rabbê Izzetê wiha ferman dike, Eûzü billahi mineşşeytanirracim. El-munafiqûne vel-munafiqatu ba'duhum min ba'd. Ya'murûne bil-munkeri ve yenhewne anil-ma'rûf ve yeqbidûne eydiyehum. Nesullaha fenesiyehum. Innel munafiqîne humul fasiqûn. Rabbê Izzetê dibê zilamê munafiq pîrekê munafiqa ba'duhum min ba'd ji hev in ferqa wa ji hev tune wekî hev xeddar in wekî hev pîs in wekî hev hîlebaz in. Wesfê wa Rabbê Izzetê dibe yamurûne bil munkerî îlla tiştê pîs emir dikin. Îşê wa îfsad e. Îşê wa pîsî ye. Îşê wa neqencî ye. Emrê hevdu bi neqenciyê dikin, pîsîtiyê dikin. Ve yenhewne anil me'rûfî. Mena hevdu ji tiştê baş dikin. Başî ne ji exlaqê wa ye. Kêfa wa ji başiyê re nayê. Kêfa wa ji îslahê re nayê. Kêfa wa ji huzûrê re nayê. Yek ji sîfatê wa yê pîs jî Rebbê Izzetê dibê ve yeqbidûne eydiyehum. Destê xwe ji rehma li feqîr û fuqara, li miskîn û yetîme, di riya cîhadê de, di riya dawa Îslamê de, di riya dawa Mislimana de Destê xwe li malê xwe digirin. Munafiq ticar ji misilmana kirîn û firotina xwe nakin. Heta ji wa hebe nahêlin ku malê wa bikê destê misilmana. Illa ji hev kirîn û firotina xwe ji hev dikin. Hevdu destek dikin lakin destê xwe ji Müslümana re, ji muhtaca re ticar navekin. Nesullahe fenesiyehum. Rabbê Izzetê dibê munafiqa Xweda ji bîr kirine. Xweda nayê bîra we. Fazla gafil in. Rabbê Izzetê jî ji cinsê emelê wa cezak daye wa, Xwedê jî ji rehma xwe wa ji bîr kiriye. Xwedê jî tewfîqa li ser emelê salih nadê wa, qelbê wa muhr dikê. Waz û nesîhet fayde nadê wa êdî. Innel munafiqîne humul fasiqûn. Rabbê Izzetê dibê munafiq fasiq in. Yanî ji riya Îslamê dûr bûne. Ji riya heq dûr bûne. Ketine riyê batil de. Efkarê wa efkarê batil in, xebîs in. Hevalê wa hevalê neqenc in. Ev hinek wesfê we di sûretê Tewbe de di vê ayeta 67 de Xwed Teala dibêje. Wextê ku îdî mirov Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dihisênê, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsa Buxarî û Müslimî ku ji Ebû Hureyre rîwayet kirine, Dibê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ha gotiye, Ayetul munafiqî selasun. Îza haddese kezebe we îza weade axlefe we îza tumine xan. Min got selasûn, min xelet xwend, ez vegerim selasetun. Ayetul munafiqî selasetun. Ayetê munafiqî sisê ne. Îza haddese kezebe. Çi dema mijûl bibe derewa dike. Ve îza weade exlefe. Wextê soz bidê li soza xwe nabê xwedî. Wextê ku xelq lê îtîmada xwe bede ser, xelq lê emîn bibê xayintiyê dike. Di rîwayetekî hedîsê de jî ve îza ahede xedera ve îza xaseme fecera. Wextê ehd didê xedrê dike. Wextê ku mucadelê jî bike heqê qebûl nake. Di rîwayetekî de pêxember dibê we in same we salla we zeame ennehu muslimun. Ew rojî jî bigire, li mêj jî bike û ji xwe re Bêje bê ez Musluman im jî lakin exlaqê wî yê munafiqan e. Yanî gelek însan nimêj dikin, rojî digirin, diçine hecê lakin wextê ku îşeyî derew bin, xelkê bixapênê û soza xwe de nesekinê, Heqiyê qebûl nekê, ev însanê ha exlaqê wî yê munafiqane gerek e mirov hiza xwe jê bike. Humul aduwu fehzerhum. Rabbê Îzzetê dibê evê ku ev wesif di wa de hene bera li mêj jî bike, rojî jî bigire, dîsa neyar in, hifza xwe ji wa bikin. Di hedîsa Buxarî Muslim de dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wiha rîwayet kiriye. Erbeun men kunne fîhî kane munafiqen xalisan. Çar xeslet hene. Gava ev çar xeslet di şexsekî de cem bibin, xalis munafiq e. Xweda hifza mirov bike. Îza haddese kezebe we îza weade exlefe we îza ahede gedere we îza xaseme fecere. Wextê ku mijûl bû darawa bike. Wead da weada xwe nebe serî. Soz da xedir bike. Wextê mucadelê bike jî heqê qebûl nekê, Femen kanet fîhî xesletun minhunna kanet fîhî xesletun minen nîfaq heta yedeaha. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê kesê ku ji va çar xesleta xesletek tê de hebê, Xesletekî nîfaqê tê de heye heta ku wî xesletî terk neke. Yanî yekî ku bêjê bera munafiqî di min de tine bê, bera ez ne ji zumra munafiqa bim, bera rast mijûl bibê, Bere soza xwe bênê cî, bere ti kesî nexapênê û bere heqiyê qebûl bikê, li ba ehlê heqiyê bê. Hingî mirov kare bêje mislimanekî sade ye, mislimanekî taze ye, exlaqê munafiqa tê de tin in. Rebbê Îzzetê hifza mirov ji va xesletê pîs bike, ev hemî xesletê munafiqan e, gerek em xwe ji wa dûr bikin. Ji Se'dê kurê Mensûr sunena wî heye, ew jî kitêbekî wî di hedîsê pêxember de heye, Se'dê kurê Mensûr. Wî jî Se'îdê kurê Museyyeb rîwayet kire, hedîs mursel e. Yanî hedîs sehabî sene dayê de tine, ez Se'îdê kurê Museyyeb dîrek dibê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye. Ev hedîsê va tabi'iyê mezin mursel jî bin. Îtîbarek di ilmê hedîsê de ji we re heye. Ew însan ha dibêjê, Ayetu beynîna we beynel munafiqîn şuhudul îşai we subh la yestati'unehuma. Dibê ferqa me û munafiqa li mêja îşa û ya subehê bi cemaet la yestati'unehuma. Nikarin ve herdu li mêja bi dewam Werine li mêjê sibê bi cemaet, nayêne li mêjê sibê bi cemaet. Nikarin rabin. Barê ve herdu li mêja giran e. Yê ku ne yê ku ehlê xefletê bê nikarê ve herdu li mêja bi cemaet di camiya de bikê. Dibê ferqana beyna me û wa de ev e. Heta wextê ku însanekî rojekî du do sê nedihate li mêja sibê bi cemaet, Hemen bi qelema sor binê navê wî dinivîsandin. Yanî hey ji vî hebin ev munafiq elametê munafiqê di vî de hene em hifza xwe jê bikin hemen wî ji lîsta Mislimanê heqîqî dûr dikirin. Dîse Eba Emametê Bahilî sahabîkî pêxember bûye ewî ha gotiye, El munafiqu lezî îzâ haddese kezeba, gotiye munafiq ew e wextê mijûl dibe derewa dike. Û îzâ we'ede exlefe, soz dide soza xwe de nasekinê, û îzâ tumîne xane, wextê lê guvenmîş dibin Xiyantiyê dikê û îza xeneme, xenîme, xelle, wextê malê misilmana dikeve destê wî, malê misilmana didizê, malê misilmana winda dikê, ji xwe re dibê. Û îza umîra asa, wextê emrê wî bê tê kirin isyanê dikê, îtaa hisîl barê tune ye. Û îza leqiye cebûne, yek jê jî gava bikeve herbê de, di cephê herbê de bê zirave xwe dê alîkî direvê. Em dimeyzênin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi hezar însanî çûye herba Uhudê, Lakin nêzîkî Uhudê bûne 300 heb ji we munafiqê we ji pey pêxember dizîvirin. Bê zirav in, nikarin herbê bikin. Femen kunne fîhî fefîhî nîfaqu kulluh. Kesê ev ev xeslet tev tê de hebin, Nîfaq hemî tê de ye. Ve men kane fî ba'duhunne fe fîhî ba'dun nîfaq. Yê ku hinek ji va xesleta tê de hebin gotiye hinek xesletê munafiqiyê tê de hene. Ê Rebbê Îzzetê hifza me ji munafiq û xesletê munafiqa bike. Ji bo wî qasî gereke gerçekten em ji nîfaqê û ji munafiqa xwe muhafaze bikin û va exlaqê we em zehf di wazê xwe de, di xutbê xwe de, di cevaatê xwe de em bêne em zikir bikin û gava hineke ji me ev exlaq kirin jî em hevdû şiyar bikin. Yek me dît ku derawa dike, kuro derawa neke derew elametê munafiqan e. Yekî normal xelqê dixapênê. Kuro însanê munafiq xelqê dixapênê, xedrê dikê. Yekî sozek da soza xwe da nasekinê. Kuro ev alametê munafiqa ye. Yan jî îtaa hisîl balê tune, yan jî bêzirav e, yan jî menfeetperest e, dizek e, virek e. Em gereke hifza xwe û zarokê xwe û misilmana tev ji ve exlaqê munafiqa bikin. Dîsa Rebbê Îzzetê me mecbûrî taat û îbadetê xwe bikê. Rebbê Îzzetê me ji nîfaq û munafiqa dûr bikê û Rebbê Îzzetê hifza misilmanan jî ji şerê wa bikê. Û Rebbê Îzzetê wa nêxê îqtîdar û Misilmana nêxê bin destê. Wada wa axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.